لیبیا وڵاتێک بە هەموو ئاماژەیان خۆڤە دەبە سووریا و سیناریۆیان لەوەر نەها لە ڤردوبارە دەبن. داخوازên agirبەستê ser nagirin. Berdevkî Artêşa Neteweyî Lîbyayê Ehmed Mismarî ragihand beyannameya pênc qûliya Misir, Îmarat, Fransa, Yunan, Qibris amajeyekê bihêze bû danpêdan bi pêdaçûn û armancên Artêşa Neteweyî Lîbî û got xewnên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Lîbyayê bi zûtirîn dem bi dumahî tên û Lîbya dibe goristana wan. Misir, Îmarat, Fransa, Yunan, Qibris bi hevbendî behsa rêzgirtina serweriya axa Lîbyayê kirine. Birêya Wezaretên Derve bi hevbeşî lê dijî destêwerdanên Tirkiye li Lîbyayê û şandina milîşên Sûriyê ne bû Lîbya û banga agirبestê ji Tirkiye dikin. Di hemberda Tirkiye bersiv daya û dibêjîtin mafên wan welatan nîne gavên wiha bavêjin û ev dê krîza Lîbyayê kûrtir bike. Tirkiye çendîn caran gotiye tenê 35 şêwirmendên serbaziyên wan li Lîbyê hatine bicehkirin. Li gorî zanyariyan zêdetir ji 6000 milîşên Sûrî li Lîbyayê ne û ji hêleke din Artêşa Neteweyî behsa hebûna 17000 milîşên Tirkî li Lîbyayê dike. Ziyanên Tirkiye li Lîbyayê tenê di sala 2020 da. Kuştina 2 serbazan. Xistina 13 balafirên çavdêriyê. Zêdetir ji 120 milîşên ser bi Tirkiye ve hatine kuştin. Di meha pêncan da behsa kuştina 206 milîşan û serbazên Tirkiye tê kirin. Piştî meha derbasbûyî Xelîfe Hefter weke serkirdeyê tevahiya Lîbyayê xwe ragihandî, aliyên Amerîkî û Rûsî daxwaza diyalûka niştîmanî ji Faiz û Xelîfe Hefter kirin. Lêya li qadê çêdibe ne rêkeftin belkû dûrketin û pêxistina agirekê xweştir e. Ji Kurdistan 24 İman Derbas.